Belê em bên ser pirsa girêdayî keş û hewayê. Em ê berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê li wir jî baraneke xurt bariyaye. Bi taybetî em ê biçin Îlihê ji ber ku li Îlihê ji ber barana xurt lehî rabûye. Jinek canê xwe ji dest daye. Her wiha ji malbateke heft kesî çar hatine rizgarkirin sê jî hîn windana. Hevkarê me Maşallah Dekak ji Îlihê baweyekî rasterast li gel me ye. Zêdetir rewşê li gel wî dişopînim. Maşallah dema te baş be. Rewş li Îlihê çawa ye? Ew her sî zarok hatine dîtin yan jî hîn winda ne? Nalîn baraneke wisa xurt şevê dî li Êlihê bariya gelek xanî û axur û gov û baxçê xelkê hemû di bin de ma. Ev ciyê ku em lê ne taxa Seyîdan dibêjin jê re li ser Êlihê ye. Ev jî Tîmên rizgarkirinê yê AFAD'ê ne hatine li ceseda digerin, li cenazeya digerin. Jinekî heta niha canê xwe ji dest de li gorî agahiyê me girtî lê şahidhalên vê derê yanî şahidên vê derê dibêjin ne tenê jinekî sê neviyê wî jî dibêjin canê xwe ji dest dane. Du Du cesedê wan hatine dîtin yek jê winda ye. Li gorî ku ji me re dibêjin em ê niha Rasterast li gel wan jî biaxivin lê ev der hêdî hêdî dixwazim nîşan bidim ev tîma AFAD'ê ya rizgarkirinê ye li ceseda digerin, cenazeya digerin ka kesek di bin de heye an na ew çovê destê wan de bi wî awayî lê digerin ka cesed heye an tune eger cesedekê hebe cenazeyek hebe wê derxin ji vê derê ji şevê dî ve xebatên rizgarkirinê berdewam dikin. Lê ez werim vê derê jî nîşan bidim hêdî hêdî ka ji bo ku em bibînin rewş bi çi awa ye û afatekî çawa qewimiye. Ev ciyê ku hûn dibînin li ser şaşê ye niha. Belê li vir axurekî, govekî hebûye, xaniyekî yekqat lehiyê daye ber xwe û bi temamî biriye. Tevî heywanan, tevî ajalan. Îcar ez ê Bi xwediyê xaniyên vê de re biaxivim ka ew çi dibêjin, rewşa wan çawa ye, kesî canê xwe ji dest daye an na, çi zirar dîtine. Ez ê ji wan bipirsim ka çi dibêjin. Were vê derê. Merheba ji te re. Merheba ser serim. Navê te bi xêr? Navê min Derwêş. Derwêş. Derwêş çi? Derwêş Guner. Derwîş Guner. Derwêş Guner. Keke Derwêş, ev der çi bû berê? Dikarî behs kê hinekî qemera jî bida nîşan bide. Abe jan ev der ode bû. Xwe weke odalix jiyê heywanê me bûn. Dehb çêlekê me tê de bûn. Û çêlekê cînarê me jî tev çûne. Ê me çûne darkê me tê de bûn. Darkê me eşyayê me tê de bûn. Yanî tev çûne qurbana Xwedayê xwe me lê lê de tev çûn. Hemû berave çûn. He wela hemû berave çûn. Ji xeynî xaniyê we ê cîranê we jî zirar dîtine? Cînarê me jî baya zirar dîtine. Heywanê we hebûne. Ê wa jî heywanê we çûne. Xaniyê anakî tev hatiye xwarê. Ê mala birayê min anakî jî hatiye xwarê. Tev hatiye xwarê. Eşya meşya tev çûne. Yanî tiştek di malê warê de nemane. Malê me de nemane. Hema. Vê pirsim dibêj çend kesa çiken kes mirinin? Çar heb mirine. Sê heb zarok in, jinek e. Her sê Eqrebayê we nasê we? Nasê me ne. Navê wê jinê çi ye? Lalehan, Lalîxan. Lalîxan. E, Lalîxan e navê nakê. Zaro sê heb tornê rehmet kirine. Sê heba rehmet kiriye an hemû? Çar heba rehmet kiriye. Sê heb normale cesedê deh heba dîtine, ê sê heba dîtine yek tenê maye lê digerin. Ka were vê derê, were vê derê nîşan bide. Were vê nîşan bide. Ew dibêjin cesedê wan, cesedê wan dibên ka nîşan bide li ku derê dîtin? A li vê balê va derê dîtin. Ê zarok heye. Ê pîrekê li jor dîtine. Te got çi te careke din dubare. Cesedê di hev zarok li virê dîtine, cesedek jî hindabûye, nexuyaye, ê pîrekê ji li jorê dîtine, qablo tistûyê de hatiye lepandin, xenqandin bûye avê ve. Ew Lalî Xan. Ew Lalî Xan e. Ê tornê jî di hev cesedî li vir dîtine, yek jî nexuyaye. Malê me jî xaniyekê me di vir de bû, di heywanê me tê de, ewa çêlekê me tê de bûn, malê me tê de bûn, darkê me tev çûne, ê cînarê me pezê wa çûne. Mala tiyê min e ev jî ti tiştekê ya nemaye wa jî bi zor zarûyê xwe û pîreka xwe xilas kiriye. Ez zilamê min îş bû, bekçî bû, min telefonê kiriye. Ew jî hat min û zarokê min xilas kir, ma eva vê te mala tişa min, lê tiştekê me nemaye. Neviyê Lalîxanê çend salî bûn? Çend sal, çar pênc salî bûn tev. Hemû çi? Sê bûn, çar bûn, pênc bûn, du arisa biçûk bûn tev pey hevdû bûn. Ê kurê wê bûn yan yê keça wê bûn? Ê kurê wê bûn. Keç bûn, kur bûn? Keçik bû, keçik bû, bar kurek bû û du heb keçik bûn. Kurek û du heb keçik. Erê. Navê wan di bîra te de? Xwedê navê wan nayê min. Çi yê we ye Lalî Xan? Eqrebayê zilamê min e. Eqrebayê zilamê. Uzaktan eqrebayê wî ne. Gundiyê hev in wan? Em eqrebayê hev in, pismamê hev in. Pismamê hev in. Xaltiya te ye yan jinmama te ye? Keça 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 apê min e. Keça apê te. Baş. Malê ava îşallah silametî be û serxweşiyê ji dixwazim. Xerazê rehmet lê bavê te xwedî. Navê te bi xêr xwe ma? Hülya. Hülya. Hülya çi? Hülya Güner. Güner. Ma Ava vêga em nikarim xwe me hundirê xwe de avê daye navê zarokê ma tem nav malan e. Malê ava gelek spas. Rewş bi vî rengî ye li Êlihê. Rastî zirareke gelek mezin daye xelkê. Hem can ji dest çûye û hem jî malê wan, ajalên wan, xaniyê wan, eşyayên wan, kel û pelê wan ê gelek kesa ber avê ve çûne ji ber ku lehiyeke mezin li vê derê rabû. Gelekî spas bo te hevkarê me maşallah Dekak ji Êlihê tu li gel me bûyî.